Qirkirina zayendî û perspektîfa jineolojiyê, Serdil Akdağ. Dema em îro bala xwe didinê li hemû cîhanê geşedanên li dijî civakê bi pêş dikevin. Li her derê cîhanê kaosên cuda hene. Di nav vê rewşa tevlihev de ji ber Talîbanê civaka Afgan bi taybetî jî jinên Afgan bi qirkirinê re rûbirû ne. Ji bo ku em bikaribin giraniya rewşa li Efxanistanê fêm bikin, divê em pergala heyî ya Talîbanê ne wekî pêvajoyeke dijwar, wek koma qirkirina zayendî pênase bikin. Jineolojî di hemû xebatên xwe de dide zanîn ku azadiya civakekê girêdayî azadiya jinan e. Ku jin kole be, ne pêkan e ku civak azad bibe. Pergala Talîbanê ku îro li Efxanistanê serwer e, mînaka vê yekê ya herî hovane ye. Li Efxanistanê pergala heyî bi zanebûn dest daniye ser hemû qadên jinan ên jiyanê. Talîban ji roja ku hatiye avakirin heta niha bi stratejiya rûxandina hişmendiya jinan tevdigere ku ew hişmendî civakê li ser piyan dihêle. Talîban bi zextên di qada aborî, hiqûqî û civakî de hewl dide rûxandina xwe pêk bîne. Di qada aboriyê de ji roja hatina Talîbanê ve jin ji hemû saziyên giştî, rêxistinên sivîl û pargîdaniyên taybet hatine derxistin. Ev yek aboriyê dixe bin serweriya mêran a yekalî. Ev rewş bi xwe re rewşên pir dijwar tîne. Ji ber qedexeyan jî neçar in li malê bimînin û ev barê mêran jî girantir dibe. Di nûçeyên ku ji wir tên de tê dîtin ku qeyrana aborî civakê jî ber bi qeyranê ve dibe ku zarokên xwe yên keç bi pere difiroşin mêrên temenmezin. Li aliyekê zarok tên firotin, li aliyê din çeteyên Talîbanê bi darê zorê jinan neçarê zewacê dikin. Pergala dadwerî ya berê hat hilweşandin û li şûna hiqûqa şerîatê ya li gorî berjewendiyên mêran hat sazkirin. Dadgerên jin hatin dûrxistin û parêzerî ji bo jinan hat qedexekirin. Ji ber vê yekê jin ango zarokên ku rastî tecawizê tên, di dadgehên Talîbanê de sûcdar tên dîtin. Ev jî nîşan dide ku bi keda jinan re laşê jinan jî hatiye dagirkirin. Girtîgehên bêderî. Dîsa dema ku mêr li nav malê tundiyê li jinan dikin an jî dikujin, wek xwediyê mafê terbiyekirinê tê dîtin û ceza li wan nayê birîn. Ji ber ku deriyên qadên jiyanê li jinan hatine girtin. Jin nikarin jiyanekê ji xwe re ava bikin. Mirov dikare di nav vê pergala heyî de bibêje ku mal ji bo jinan bûne girtîgehên bêderî. Talîban bi her biryara xwe qirkirina jinan a li nav civakê kûrtir dike. Li gorî qanûnan derxistina dengê jinan qedexe ye. Her wiha rûyê jinan divê hemû were nixamtin. Dîsa bi qanûnan perwerde li jinan hatiye qedexekirin. Bi vê qedexeyê hewl tê dayîn ku jin ji zanist û cîhanê qut bibin. Talîban bi hemû nêzîkatiyên xwe diyar dike ku armanca wan tenê avakirina nifşeke nû ye ku tenê mêr lê serdest in. Qanûneke din a ji bo zarokên keç dibêje, piştî reglê divê ew zarok bên zewicandin. Bi vî awayî jî dixwazin ew zaroka ku ji dibistanê dûr dixin di nav girtîgehên bê derî de bike makîneya anîna zarokan. Hêza jinan. Li cîhana em dijîn dema em li dîrokê dinihêrin dibînin ku ji duh heta îro ti zilm heta hetayê berdewam nekiriye û dîsa em dibînin ku di bin zilmê de jî jinan ti caran serî netewandiye. Niha li Efxenistanê erîşeke hovane heye lê li aliyê din têkoşîna jinan jî heye. Di vê çarçoveyê de heke jin bikaribin hêza xwe bi rêxistin bikin û berbelavê nav civakê bikin dê bikaribin Efxenistanê ji vê zilmê rizgar bikin. Tê zanîn ku gul xwedî strûyan e. Lê ev strî ne ji bo zerardayîna kulîlkên din e, ji bo xweparastinê ne ku di guliyên gulê de derketine. Hêza jinan a ku divê civakî bikin jî mafê xweparastinê yê herî pîroz e. Êdî rasterast li holê ye ku rizgariya jinên Efxan ango civaka Efxan bi destwerdanên leşkerî yên dewletên Rojavayê ku wan di sala 2021 de jinên Efxan bi tenê hiştin û çûn ne pêkan e. Felsefeya Jin Jiyan Azadî ya ku jineolojî her ku diçe berfireh dike, wek jinên Kurd ji bo jinên Efxan jî rêya azadiyê ye. Rizgarî di xwebûna jinên Efxan de ye, di yekitiya wan a li ser felsefeya jineolojiyê de ye û di tora xweparastinê de ye ku mîna avê di bin erdê re diherike. Talîban dikare kolanan qedexe bike, lê nikare daxwaza azadiyê ya dil û mêjiyê jinan de bitemirîne û ev hêz di dawiya dawî de dê wek lehiyeke mezin qirêjiya Talîbanê bide ber xwe û paqij bike.